Valênêja xebatema a derbarê mîtolojiya cihanê de berdewam e û di vê vîdeoyê de jî em ê bahsa mîtosekê Yevnanî bikin ku ew jî mîtolojiyê Yevnanî de afirandina jinan e. Li gor vêgotinên mîtolojiya Yevnanî piştî ku Prometheus bijîrîtiya xwe agir ji Zeus didize û dide mirovan, nîjada mirovî xwe li kuretî girêdaye û tor bûye. Piştî vê bûyerê bi armanca sizandana mirovan Zeus jinekê dide afirandin û wê jinê dişeyne nav mirovan. Zeus ji kurê xwe Hephaîstosî dixwaze ku ew jinekê biafirîne. Li ser daxwaza bavê xwe Hephaîstos avê tevlî heriyê kiriye û peykerekê bêdev çekiriye. Di dema çêkirina peykerê de jî Afrodîteya jina xwe wekî modelekê hilbijartiye ku Afrodîte wekî xwedawenda herî bêdev a çiyayê Olîmpusê dihate dîtin. Dema ku peyker temam bûye di devsareh de jî Hephaîstosî pêtekê dixe nava dilê wê. Wê demê çavên peykerê vedibin, lêv dikeve dest, dilink û lêvên wê û dilepitin û piştre dest bi axaftinê dike. Ji bo xemilandina wê hemû xweda û xwedawend dibin alîkar. Her xweda û xwedawend ji taybetmendiyên xwe tiştekî didine û navê Pandorayê lê dikin ku di zimanê Yevnanî de di wateya hemû diyariyê de ye. Athena kayişekê delal û cilên bixemil dide. Periyên qiratesî gerdeniyên zêrinî dixin stûyê wê. Afrodîtê delaliya xwe û horayên kezî delal jî gurzên kulîkan bi serî wê vedikin. Hermes jî xiyanetê û gotinên xapûnokî dixe dilê wê. Piştî hemûyan Zeus kutiyekî devgirtî wekî diyarî dide û şîreta nevekirina devê kutiyê dide. Zeus bank lê Pandorayê dike û jê re wiha dibêje, pêwîst e tu devê vê kutiyê ti carî venekî û tiştên kutiyê de hene dernexî derve. Nexwe dê hemû tiştên di kutiyê de derkevin derve û hemû tiştên xirab li ser rûyê erdê bela bibin. Siberoj û bextewariya mirovahî girêdayê vê yekê û divê tu vê yekê ti carî ji bîr nekî. Piştî ku gotinên xwe diqedîne, Zeus Pandorayê dişêne dinyayê û wekî diyarî dide Epimetûsê. Prometheus beriya vê bûyerê şîreta nepejirandina diyariyên Zeus li birayê xwe kiribû. Lêbelê li gel vê şîretê Epimetheus xwe li hember bêdeviya Pandorayê nagire û pê re dizewce. Lêbelê Pandora jî wekî hemû mirovan bi meraq e û piştî kurtedemekê hatina dinyayê dest ji şîreta Zeusî bardide û divê qutiyê vedike. Piştî vêkirina devê qutiyê çi xirabiyên ku di qutiyê de hebûn hatibûn bicihkirin yên wekî xirabî, nexweşî, eşkalîtî, bêrûmetî û hêwîdîn ji qutiyê derdiçin û carekî li dinyayê bi yekcar belav dibin. Pandora bi şaşiya xwe dihese û devê qutiyê dadide. Piştî ku devê qutiyê dadide, yek tişt tenê di qutiyê de dimîne ku ew jî hêvî ye. Hêviya ku herdem wêrekiyekê dide mirovan. Tê gotin ku bi vî awayî Zeus ji mirovan tola xwe hildaye.